مرحبا ماشوان هجا ایرو به زمان دایی که رابون زمان دایی که جبو ما ته چوه تایی زمانزان چاورمن بو کردی چو بو که ورگر بله ورگر وان روجنامه وان و حواله من حبس دیاربکری حواله من بنچاوه رهایی عرفان بابا اوغلی بمرایی حواله کمه گرک قیمت بقیمته ام براستی جی گلک جی حزدکن جوار زمان کردی دا گلک خباتی ویهی جبوی ام گلک سپاسی دکن براستی جی ازانم کردیام نه زیده باشه از دخوازم جی پیش ده بخم اما مخابن براستی جی دم ما زیده جبوی تنه اما هرتش برای هرتشتی امکانن زمان بیانی به علمنسه امکانن زمان خوشی بیشن yani jibo viye te çıktığına Türk dibin özürtüne em te nekakiyem nekan rebedin ki işte ev bu zaman maki gerek yan bağırırım kekeja tezani 21 Şubat'e roja zaman dayi ke diroka roja zaman dayi ke çi yani بله اجی جبوی برنامه سپاس دکم پیشکشوانی هوه و کسی که من تماشا دکن اموان جدل زلاف دکم نها زمان گرینگه هم جبو کسک هم جبو نتوک هم جبو جواکک پر میمه جبر که یعنی زمان نبه و چاقی کسایتی مروف چاوا درزه چاوا دحرمه yani civakbun jivusa deherime cibovici 21 Şubat'ı roja zamanı dahi ki bir münasebete ve roje em hineki bahsa ve roje bikin yani çava 21 Şubat'ı bu roja dahi ki zamanı em hineki bahsa biya bikin na 1947 da veki hunzanın devleta Pakistan avadı be لی وقتا که پاکستان آواد به شوندا وانا وکی یک زمان قبول دکن یعنی دخوازن زمان اردوی همو گلن پاکستان را فرض بکه مجبور بکه جبر وی گل بنگالی روشراتا پاکستانی دا جی دگر وانا بیره برتکی خو نشاندن قبول نکرد یعنی گفت زمان مجی هیه گرک اف زمان مجی وک زمان فرمی آ دولتی وره قبول بکرن وره ارکرم اینها نتو دولتان اونزانن yani نتو دولتان devamlı dibêjin yek zaman yek al yek çan û her tiştî yek dikim ve çaxê wana jî tiştê wisa datînin berxwe lê gelê bengalî viya qebûl nake dibe em zimanê xwe dixwazin em bi zimanê xwe perwerde dixwazin ji bo wî jî gelek çalakî pêk tînin yani mîtîngan çalakiyên aştiyane pêk tînin yani ew wan çekê wan çalakî demokratîk ya evet demokratîk çek tekoşîneke demokratîk dimeşînim di nava van tekoşînê de cîwanên rewşenbîr cîwanên xwendevan xwendekar pêş de rol dirîzin rokê ew ê wan çalakiyê wan ji aliyê devletan va bi tundî êriş dikin ser wan belkî bi dehan zêdetir xwendevan wê derê tê kuştin ser vî bûyarê gelê bengalî paş te gav navêjê û ew xwe çalakî xwe hî zêde dike mîtîng li dar dike meclis dar dike zimanê xwe de esrar dike tenê ziman ne tenê îca nabêjin ev ziman bira zimanê me fermî bibe zimanê perwerde be dibe em statûyê xwe dixwazin madem ki hûn qas êriş dikin hûn zimanê me qebûl nakin ve çaxê em jî em jî statûyê we qebûl nakin em jî statûyê we qebûl nakin divê ew de esrar dikin ser vê gelemşeyê bi rastî jî îradeya ew kesên ku yek ziman
ser wan ferz dikin yani iktidarın urdiyan yani Pakistan tek dibin u Pakistan mecbur dimine statüye wan erebeke. U anha mesela Bangladeş veki devleteke serbuxe denava ve evide cî girtiye. Veteya tekoşina geli Bengali çiye wana ser zaman hareket dikin zamanı xwe dixwazim fakat lehemberê vê zimanê xwe dewlet êriş dike wana dikuje tune dike dixwazike yek ziman fere bike wana jî statûyê xwe bi rêya zimanê dayîkê re xwedî bûn xwedî statûyeke. Ene eviya ji bo cîhanê re mînake vî mînakê yekî ez bawer dikim li Kanadayê yekî wetandaşê Bengalî li wir rûdine serî lê netewên yekbûyî dike. Dibêjî ki 21 Şubatê de ji bo xebata ziman gelekî xwendekar xwendevanên Bengalî hatin kuştin vê rojê em bikin roja zimanê dayîkê em bikin şehîdê tekoşîna ziman. Aslında özü wî ev e. Yani roja şehîdên tekoşînê zimanın ji ber münasebetê tabii eviya 1998 da vî serlêdan dike serlêdanê şexsî ew yek kesî dike salek şûnda 1999 da milletên yekbûyî dicive vê rojê ew dike roja zimanê dayîkê wekî erênî ew dike qebûl dikim. Dixeke ev pîl diqede ez hinekî pîş bînim. Böyle. Ere gene haval heca ev şarj haval hene kem dibiş bu ya ve şarj ku az bavar ma ban lebki az xwazim jwar tişkî bêjim kekê heca gerekî Kurd pêşî her tiştî di vê rojê de li dinê li her ciyê bimeşin. Yani dengu bangu bedin hemû dinê dengu bangu bedin hemû dinê bi zimanê Kurdî heye hebûn jî ber di zimanê Kurdî pir dewlemend e ki werî di dîsa bi programa xwe de me got bi rastî belê em zimanê Kurdî baş nizanin ji bo çi em baş nizanin zimanê Kurdî okyanûs e lê Kurd ajnê nizanin pêşî ez Kurd ajnê nizanin ez tim dibêjim mixabin ew rêxistinê me ew partiyê me ew komünîtê me geş her tiştê xwe bi zimanê dayîkî çêkirana bi rastî wê çaxê ev halê me nikah wan nedibû ez ê dîsa em ê ser wî bipeyvin lê kekê İrfan roja zimanê dayîkê bo Kurdan çi wetayî Belê daha tabii ev mijar ji bo me Kurdan girîng e em bêjin milletên yekbûyî 1999 da vî zimanê wek zimanê dayîkê erê kir ama wê çaxê em bala xwe bidin rewşa cîhanê wê çaxê guherî bû yani êdî kesên devletên desthilatdar wekî devletên em bêjin mezin Amerika Ingîlistan û Avrupayê mejûkdarên êberê hemû dev jê asimilasyona zimanan qedexekirina zimanan dev jê berdabûn binêrê yani êdî devletên mezin û kapitalîst modernîte dixwestin ku bira ziman serbest be yani kes ser ziman hêdî ekî talokeyekî bira neyne bila qedexe neke ji bo ziman bila ew neke ferasetek ûsa pêşketibû aliyê cîhanê de lê em dinerin îro gelek ziman hîn jî di nava xeterê de ye tunebûnê de ye gelek ziman hene zimanê biçûk henin û nizanim gelek lehçe henin wana di nava xeterê de manin henin yani lê nava wan da Türkiye komara Türkiye zêdetir ser ziman disekine ev ya pir mühim e yani em dinerin ki wexta damezerandina Türkiye'de ve çaxê gelê Kurd hîn aliyê netewbûnê hîn aliyê
زیده خو ناس نکرو بو وک گلی بنگالی وقتا که دامزراندنا ترکیه ده نگوتن یعنی برخوا ندان کو گوتن نه ام زمان خودو خازم ام آخا خودو خازم ام آزادی خودو خازم هون و درج کومره کون آوا دکم گرک ام بهفرا آوا بکم جبر کو ما بهفرا بی کوماری آوا کر ما بهفرا شرکر زمان مجه هون گرک ناس بکم لی و فرصتی ندام و فرصتی گلی کرد ندید و چاقیم اره هنک برخوادام و شخصی سید رضا دا و گلک isyan kir, rabun serhildan lê bê perçe bû wek gelê bendar binerim rêk û pêk bûn ısrar kirim du zimanê xwe çûn heta ku çûn statûya xwe lê dîroka Tirkiyeyê Tirkiye jî vî ferasetê vî fersendê neda gelê nikajî tizbînî mesela Tirkiye ew rêxistinê wan partiyê wan çiqa cuda bin jî çiqa ji hev nefret jî bikin em bêjin ew ji hev biqeherin jî lê wexta mesela Kurdî dibe giş dibin yek wexta zimanê Tirkî dibin dîsa mesela ez bêjim Türkiye olimpiyatiye Tirkiye heye mesela Türkiye wan ne zamanê biqewt zimanê toplameyê ez kanim bêjim me baştir zane ew mesaweqa pêş de diçe ême okyanusê lê em zimanê xwe nikanin bibin pêş de yani em gerekî çer bikin ki ev ziman her pêş de Belê em ê werin ser vî mijarê lê ferqa gelê Kurd û gelê Bengalî ev e ku wana wextakî destpêkê da di zimanê xwe de israr kirin û azadiyê xwe girtin ama gelê Kurd zimanê xwe de israr nekir yan jî fersendek wisa nedît lê siyaseta gelê Kurd derket pêş yani به هر آوایی سیاست هیه چهار پرچه کردستان ده سیاست چه هیه لباشور هیه باکور هیه روشرات هیه و روجاوا هیه سیاست پیش ده وقتا که سیاست امبیجن بنگه هک داویجی یانجی موزیک به دستخه و چاقه زمان جی پیش دکه و ایرو مثلا روجاوا ام بنرم روجاوا پرورده زمان دایی که هیه دبستان زمان کردی هیه و عربی هیه کیجان چند نته و چند زمان چند چاندور ده هیه به وان زمان و چاندان پرورده هیه و جیان به وی آوایی دوام دکه باشور جی وسا ایجار مثلا ایرانی روشلاتی جبر که سیاست دا زیده پیشکتن تونیه زمان جی قدخیه کسان که به زمان کردی اوکن گلک ماموستیان دا زندانا روشلات دا ایرانی دایم ایجار بحثا ترکیه هم بکم ترکیه جی شوخه اف 7 ساله وی زمانه خوره کریه هدف تونه بکم یعنی هبونا خو تنبونا زمان کردی دا دیبینه هبونا خو افراندنا خو دولت خو زمان خو تونه کرنا زمان دنان دا چاند دنان دا دیبینه اویا یعنی نمونه ویا جهانی تونه دنیا سر دنیا ای نمایه یعنی جبو وی زمان جبو زمان خویی درکتنا زمان دایی که با ما کردان پر میمه و پر یعنی مسئله هبون و تنبونه اگره که هم بوسا بنرم بله که ایرو روشا زمان کردی چی؟ یعنی چه روشی؟ نها روشا زمان کردی یعنی هم گلک پیشکتن هیه هم جی مری مثلا دیروکا کردا دینره چاندا کردا دینره ondan sonra وکی مثلا احمد خانی ملای جزیره و ج دیروکی ناوا دیروکی ادبیاته که به زمان هاتیه وی مرحله زمانه که خو پاراستیه حق خاص دولت سردا خواستیه که وانا تونه بکن وی زمان تونه بکن 4 دولت فکر خو یک کریه 5 دولت 6 دولت همو جهان یک کرنه جبو که زمان کردی جو حالی راکم جاردجه او زمان بخواه ده یعنی جین ده دوام ده ناقده جبو وی اویا تابی که اوانتاجه کیه تابی مثلا سیاسی تکوشنا سیاسی جهیه تکوشنا سیاسی ده پیش بکوه و چاقی خوات از زمان جی پیش دکوه یعنی به نمونه باکور ده وی هم دیبینین لباکور مثلا 10 سال بریم بجن سال 1000 دا 2000 سال 2000 دا سیاست گلک پیش کتبو خوات زمانزی پیش کتبو گلک دبستانان قرصان هاتبو ارگانیزه کرن آوا کرن و گلک کرد دنافا بی خوات ده خود دید یعنی کسیاتی و خود دید
û zimanê xwe dît û berneda. Ji bo wî jî yani ev roj ji bo me wateya wê çi ye? Gerekê em li hemberê dagirkeran ev ya Tirkiye dibe, İran dibe û Esad dibe li hemberê van tekoşîna xwe her parça Kürdistan'ı tavayı dünyayı. Tabii tavayı dünya jî wisa yani niha ene Kurdistan erê çar parçeye ama yani fikriyatê de maneviyatê de û hakikatê de Kurdistan yek e. Her parça de cihê ew heye. Ama yine mesela siyasetvan jî gerek wisa binerim. Vî zimanê Kurdî re gerek yek ziman binerim. û çar zarafayên xwe çar zarafayên xwe mezin. Zazakî, Soranî, Hewramanî, em bêjin Kurmancî, xuşiqa Kurmancî mezin e. Kurmancî. Vî awayî gerekê zêdetir em xwedî derkevin ku ew zimanê mezin ji dîrokê hetakê hatî vê derê berxwe dayê em vîya bigihînin astekê çi ye? Gerek em bi statûya Kurdan da yek bikim. Hetakê statûya me tune binere. Statû pir mîme. Nibe em nikanin zimanê xwe rêk û pêk û bi sistem meşînim yan jî bikin zimanê perwerdeyî ye. Yani ji bo me Kurdan ev roj mühim e. Ev roj gerekê zêdetir em xwe nas bikin. Dîrokê re em binerim, gelê Bengalî re em binerim. Ondan sonra kesên ku ser vî zimanê qedexe tînin yan jî kesên ku mamosteyên zimanê Kurdî dar dikin, davêjin hepsê armancê wan em biner, armancê wan û reş û xirêj em binerim ve çaxê em çû qas zimanê xwe re girîngî bidin, xwedî derkevin, ew qasî em bifhem bikin. Yani ji ber wî jî gerekê em vî warî de gelekê hişyar bin. Belê. Kekê nikaz bêjim nêzbûna Türkiye, İran, Irak danin çi dîsa jî bi çavê te, bi çavek ronik bîr ew dewleta İranê, Iraqê, Sûriye, Türkiye li zimanê Kurdî çawa dimêze dikin û çima dixwazin tunde bikin? Tabii niha li başûr û Rojava ev kesên mêjokdar, kesên ziman dijminê ziman wana aliyê siyasetê de têk çûn. Ji ber wî jî pêşiya ew jî vebû. Pêşiya ziman jî vebû. Yani her çi qas em bêjin zaravayên hemû zaravayên ra wek hevî nêz nabin jî car jî wê derê kêm zêde perwerdeya zimanê dayîkê heye, zimanê zikmakî heye, Kurmancî heye, Soranî heye pêş dikeve îcar li Rojava jî wisa ye. Yani ji ber ku desthilatdarê em bêjin Rojava têk çûye ji ber vê pêşiya ziman jî vebûriye. Ama heman tişt ji bo Tirkiye û İranê em nikanin bêjin. Yani İran û Tirkiye evin yani hevparê hevin, ortaxê hevin li ser Kurdan, li ser zimanê Kurdan, tunekirina Kurdan yani planê wan, siyasetê wan û rol û rista wan aynı ye. Yani mesela bîsroberê mamosteyeke jin hat girtin. Belê. Ew çi ye? Tiştekê wî tune ye. Yani tenê zimanê xwe didin şagirtên xwe ra. Zarokên Kurdar a zimanê xwe hînê zimanê xwe em dihîm dike ev ya avêtin hepsê. Çend sal berê jî Ferzad Kemanger ew ê jî dar dekirin. Mamoste bû. Mamosteya zimanê Kurdî dar dekirin. Yani polîtikeke wisa dimeşînê ev çend sale yani em kanin bêjin nika jî dewletê İran jî hedefa wî zimanê Kurd û mamosteyê Kurd in. Belê. Em rastê li vê derê siyaseta dewleta Tirkiye gelek balkêş e. Yani ne mîna İranê jî. İranê bi deh caran derbas kiriye. Yani gelê em bêjî İranê nabêje yani em Kurd tune bikin em netewên Farisî em derxîn holê. Şuxe her du jî yani netewên dîrokî ye. Farisî ama Türkiye ne wisa ye? Türkiye vî şûn da ava bûye. Yani 100 sal berê Tirkî tî ava bûye. Berê Tirkî tî tune bû. Berê Türkiye tune bû. Yani ji bo wî jî Türkiye xwe ferz dibîne ku Kurdan tune bike. Yani zimanê Kurdan, çanda Kurdan tune bike. Şûna wî ya çanda Kurdan bikin çanda Türk. Zimanê Kurdan tune bikin zimanê Tirkî. Zimanê Tirkî jî wana bi xwe dibêjim ne zimaneke esasî ye.
yani çekirin ne sazî wanê ziman heye bi salan ferheng amade dikir ew ferheng de em bijin 90,000 peyv hebû wana bi xwe ve çaxê îtiraf dikirin mesela pev yani çavkaniya peyvan dinivîsinin ya ku derê Tirkî tenê 10,000 12,000 peyv heye 8,000 Farsî, Fransîzî, İngilîzî, Erebiye ew Kurdiye. Peki de Kurdî de çend ême çend yani em kanûn ve meqayasekî çê bikin yani ême gelekî yani zimanê Kurdî yani gelek dewlemend e zanim gelek yani yekî sosyolog a Türk hebû ew ya jî îtiraf kir got Türk dilê çok derindir pir kûr e çanda Kurd pir kûr e ya Türkan ona dibêjin ya Türk dibêje 100,000 sal berê hatine vê derê Kurd vê derê 5,000 sal dijîn navê wanê filan dinem ev filan dem ev filan dem ev dîrok viya ew dikin yan dinivîsînin êna vana qebûl nakirim ji bo wî jî zêdetir giraniyê xwe dedim tunekirina zimanê Kurdî qedexekirina zimanê Kurdî çixwe daha yani em bêjin dê wîlayetan bigire heta polîtîkayên Ankara heta em bêjin muxtaran bigire û qeymeqamê wan diş vî zimanê dixebitim yani ku derê em bêjin şeklekî bi Kurdî herfên bi Kurdî yan jî navên bi Kurdî ê keviran ê axan ê gundan ê çolan ku derê em bêjin zimanê herêmî heye em bêjin herêmî û otantik hebe ona tune dikin şu nawan hinek tiştên çêkirî tînin wê derê dibêjin fayê waye yani ev çi ye polîtîkayeke mezin e weke stratejîk nêz dibin yani hîn ew xwe ev 100 salê dewlet ava kirine lê ev 100 salê tirkîtiya xwe negihîştî armanca xwe ji ber ku astengî herî mezin zimanê Kurdê çanda Kurd e ev zimanê Kurd çanda Kurd pir saxlam e pir ew dibe mesela di dîrokê de ev rastiyek jî heye gelekî em bêjin komên Tirkî axêv yan ji eşîrê wan di nava wê herêmê de nava Kurdan da heliya ye çanda xwe wenda kirine em bêjin zimanê xwe jî wenda kirin ev ya çi ye yani ev ya tişê xwezayî ye bi zorî nebûye bi hebs û ziman jî nebûye bi xwezayî çêbûye ev ya çi ye yani niha li xwezayî qanûnek heye kî janî xurt bibe kî janî pir desteser bibe ve çaxê çanda û ya zimanê wê bi ser dikeve qezenç dike Kurd ûsa yani wekî xwezayî ûsa hêzbûna wan jî xwezayî tê ama ê Tirkiye ne ûsa ye polîtîkayên Tirkiye yani ez bawer dikim hem dixwaze zimanê Tirkî Kurdî tune bike çanda Kurdî tune bike lê ew bi xwe tune dibe ew bi xwe tune têrê nake nikane bi ser bikeve nemimkün e televizyonê me televizyonê gelek cara kîjan helbest kîjan stran kîjan folklor çavkaniyê wan çi ye kokê wan çi ye dewamlı dinivîsin tînin beramberê hev qarşî ev dibin dibêjin ev ya ev kesên ku ev strangbêj û meşhûr ev ya dibêje kokeviya Kurdî ye Kurmancî ye Zazakî ye yani veya her jor ku de derkeve ortê yani ji bo wî kê yani hebûna xwe tunekirina zimanan da dibîne zimanê Kurd de dibîne ji ber viya gerek em çi bikin yani mesela ev jî mam mesela gelê Kurd bira çawan nêz bibe mesela belkî hûn jî viya pirs bikin ama ev rastî ji me re evkî pencerekî vedike ev rastî ji me re rêkî vedike yani dibêjin kê yani ew xas dijminê we heye ew xas dewlet dixwaze zimanê Kurdî tune bike û web tune bike fehm bikin ku ne armancê wan tenê zimanê we ye armancê wan ya kesayetiyê we ye ya şexsiyeta we ye civakbûna we ye û netewbûna we ye armanc ev e yani ev ya ji bo wan hedef e ev hedef de di nava vî hedefê de tenê bakur xelkê bakur tune ye tenê filan partî tune ye em bêjin başûr tenê nîne giş hebûna Kurdan bi xwe giş hedef girtine armancê wanê mezin jî ev e mesela di Rojava weka îşxalkirina Tirkî peşî ewilî çi kirin zimanê Kurdî qedexe kirin belê yani zimanê Kurdî ew ciyekê îşxal kirin belê
Grespi Vandarına. Tabii yani evya mesela peşi Afrin duran her şey raste ev minak de nava seçar salan da çebu berçabi me da çebu bir televizyona da naklen yayın çekirim ne böyle herkes canı le Afrin'i çebu le kani serikani çebu resipi çebu ne böyle amana berçabi da ye yani derin hem zamanı Kurdi kadar ya zamanı Kurdi 7 sal dur da heye 7 sal ev insanına be Kurdi tişeki ne ahibiye tçava deri wana evdeki duyu deri hem ona dokuşun hem zamanı wan kadar o kellek insan jur dat kevin çunun yani politika wan Kürt çerbekin yani ne tane em Kürt parti rexisten ronik bir yani betavayı gelle Kürt bu hemberi vi em çava berxuda nekre bidin yani dinava vi düsey sale da li Rojavayê li Efrînê li Serêkaniyê çipek aniye bawer bikin dinava vi 7 salê de tevayê Kurdistanê de biya pêk aniye ha ji bo vî gelekê merheleyeke pir merhele jî derket ortê yani Kurd ne mîna berê jî nîne ev tekoşîna siyasî berhemin vê tekoşîna siyasî naçê valayê insana xwe nas dikin yani gelek insan xwe nas kirin gelek saziyên Kurdan çêbû gelek rewşenbîrên Kurdan çêbû û derketin û fikirîn ser welatê xwe ser kesayetiyê xwe ser mirovbûna xwe fikirî wana dinivîsînin bi belkî etanha kurmancî û zeravayên Kurdî gelek pirtûk derketine xolê kelepûreke mezin ava bûye yani vî şûnda ez bi rehetî dibêjim zû bi zû nikanin êdî zamanı Kurdî tune bikin rast e ev rastiyekî ama gerek em divî rastiyê re em serê xwe deynin û dengê xwe nekin û xwedî dernekevin û bi zamanê xwe de israr nekin bi çaxî jî nabe gerek em ji kesayetê xwe de bigirin ji mala xwe de bigirin ji şexsê xwe de bigirin heta derdirê xwe civakê xwe eşîrê xwe li her derê ku derê Kurd hebe di wê derê gerek xebatayê ziman jî hebe axaftina bi zimanê Kurdî jî hebe xwendina bi zimanê Kurdî jî hebe pirtûkên Kurdî jî mesela pirtûxaneyê me yê malê nîvî gerekê kelepûrên Kurdî wan da tuje bibe di wenet gelekê pirtûxane henin derketine beraberê nivîskarên Kurd gelekîn dinivîsînin aliyê felsefê dinivîsînin roman dinivîsînin helbest dinivîsînin û wekînin lêkolîn dinivîsînin kurmancî gerekê em wana em bixwînin em xwedî derkevin ji bo wî jî em bi înat bikin yani kesên ku desthilatdar û dagirkerin re înat em ji kesayetiyê xwe re û zimanê xwe re çanda xwe re xwedî derkevin ne tenê em derdirê xwe civakê xwe ku derê civakeke Kurd heye ku derê çend malbat heye gerekî wana soz û peymanê xwe bikin yek ji aliyê ziman muhaqqaq tevgerekî ava bikin xebatekî ava bikin xebatekî wanê şêmber ava bikin ku herkes ji xwe re mînak bigire û nehêlin ku armancê dagirkaran bigihînin serê ji xwe her roj ew dikujin her roj ziman qedexe dikin ew nûçeyê wan em dewamlî temaşa dikim li girtîgehê de gel insanê me re em nikanin mesela kes nikane rojnamekê binivîsîne bişîne kitapkî bişîne nikanin yani qedexeye ji bo wê jî em van tiştana em bibînin em zêdetir zimanê xwe re xwedî derkevin vî salên dawiyê gelek insan ji ber ku kolanan da zokaqan da em bêjin kurmancî axivîne wana kuştine ev bûyar jî çend cara qewimî yani vana çi plankiriye tersandinire yani dibêjin ki yani hûnê dimanê xwe dev jê berdim maaxivin kesiyetê xwe berdin Tirkî heyî ji wera besê ege û nebin em we bikuştin yek bi yek jî em ê bikuşin bi komî jî em ê bikuşin bi rastî jî dîrokê de em dinerim hem me yek bi yek kuştine hem jî bi komî me kuştine dibên hûn kolê menin dibên hûn kolê menin belê ji bo wî jî ya ji bo wî dî em yani pir zêde zehmet jî nîne yani insan xwezayê insan çi ye ew bixwazike ew xwe biparêze yekî insana ra em bêjin êrişek bibe ew jî mafê wî heye ku xwe biparêze wî ya yani paraştina ra wa heye paraştina ra wa çi veya
yani em nabêjin ya em şer bikin silah bikin ya em zimanê xwe de xwedî derkevin yani bu îro Kurd gelek deveran ra berav bûye rastê li Awropa tu jê Kurd bûye li Amerîka burada Kanada bername we ez temaşa dikim gelek însan diçî wê derê erê bira xwe biçin xemlîne ama gerekî bi kesetî û xew herin wê derê bi çawa kêda xwe ra emegê xwe ra xwedî derkeve biraz zimanê xwe ra jî xwedî derkeve çawa perê xwe ra xwedî derkeve dixwaze enek pere qezeş bike jiyana xwe devam bike ama tevî ziman nebe ev jiyan jî wateya wê tune ye ew wenda bibe ew nikane pere xwe jî xelas bike nikane xaniyê xwe û malbatê xwe jî birêve bibe debara xwe bike ama kesayetî hebe ziman jî heye ziman hebe çand û kultur jî heye çand û kultur hebe bihevra ve çaxê xebatekê baş û şember jî derkeve ordê nasnamekî li dinê jî çêdibe derkeve ordê ve çaxê însan di wî jiyanê de rûmetek dibîne ve çaxê yani insan bê wate nabîne yani insan nabêje ya çi min vê de azatim vê deriya vî xerîbiyê de çi bikim ya na Mehmed Uzun jî çû xerîbiyê çi kir zimanê Kurdî de israr kir ana bu nivîskareke navdar elbette ki em herkes em nabêjin vê wetayî em kek Mehmed Uzun jî bi bîr tînin em nane gelek li evê xerîbiyê li Awropa gelek însanê me hene evê xwe de zimanê xwe de esrar dikin û berhemin xweş û bi wate jî derxînin holê bi rastî jî van tiştana gerekî em bibînim yani vana giş mühîmin ji bo gelek Kurd belê kekê nika zatim ez zanim di warê ziman de li Awropayê tenek tişta dike tu çi dikê şixulê te çi di warê ziman de yani li Awropa li em bêj li welatê xerîbiyê de ev 30 salê 40 salê însanê me ji ber zulma dîktatoran ji ber zilma faşîstan neçar dîminin tên vê derê lê ez nerim piranî erê tên vê derê ama bi kesayetî xwe tên û bi çand û zimanê xwe tên vê derê û zêdetir ziman û çanda xwe ra xwedî derdikeve ev ya pir mîm e nava wan de gelek însan wek Mehmed Uzun kesê navdar jî dibe ama xas navdar nebin jî car dijî çanda xwe da kevneşopiyê xwe da girêdaniyê xwe ye partî û siyasetên xwe girêdaniyê xwe welatî û axan xwe jiyana xwe dewam dike yani ji bo wî em jî vî dawî em hatin yani em bêjin dema 12 îlonê zanim qeflekî hat vê derê dema salê nodî qefleyek duyemîn hat û ana jî ev dema Tayyip Erdogan jî ev faşîzmê vî dawiyê MHP AKP jî qefle sêyemîn em bêje bana qefle pir mezinin yani Hazaran insan hatin aynen bi hezaran insan tên qana ji bo vî em yani va rewşeke awarte ye û rewşeke normal nîne ji ber wî jî kemrek em vî evê em normal em nebînim yani însanê me hatin vê derê û her tişt ji bo me hal nebû na welatê me hîn di nava bin nigê girkaran dayê bir nigê wan da difetsê hîn zimanê wan qedexeye ji bo wî jî em wekî em hatine vê derê gerek em ji ciyê xwe em nasekirim ji bo çanda xwe ji bo kultura xwe ji bo zimanê xwe em biaxivin em xebatê xwe zêde bikin yani vê derê sazî em ava dikin mesela li Swîsreyê em bijin Enstitûya Kurdî tune bû me vê derê yekê Enstitûya Kurdî me ava kir ji bo ku yani insanlara hizmet bikin insanlara zimanê wan bide hezkirin insanlara bi zimanê wan em bijin zaravayê wan kurs mirs ava bike bi vî avê xebateke wisa dayî pêşxwe ez bawer dikim ew her derê de heye li Berlînê heye li Swîsrê heye İsveç li heye li Parîsê heye li Almanya heye yani kêm zêde wekî mütewazî jî bibe xebatê xwe dewam dikim mesela Kurdî û İtalî ferheng derketibû vî demên dawî jî Kurdî û Almanî ferheng derket ew jî hevalê Almanya derxistibûn ew jî pir mühîm e bi vî awî hem zimanê Kurdî berfireh dibe hem jî Kurdên ku di nava wê welatê de dijîn
zimanê wan jî hîn dibin. Erê bira zimanê wan jî bi İngilîzî, Almanî, Fransî hîn bibin, lê pêşî zimanê dayîkê lazim e. Niha çanda Ewropê da wexta zarok diçin dibistanê dibêjin ki berê zimanê we ye dayîkê mühîm e ew ya hîn bibin. Yani malbatan ra wisa dibêjin berê zarokê xwe re zimanê dayîkê hîn bikin. Eger kesekê zarokekê zimanê dayîkê bizanibe wê çaxê bi rehetî kanê zimanê wî welatê jî hîn bibe. Ev ya pir mîme. Tabii dagirkaran em bêjin ferasetê Tirkiye viya fehm nake. Viya dibêje Tirk ha Tirk, Tirk ha Tirk. Alên wan yekî wan her tiştî wan fehm dikim. Kurd jî em Kurd jî gerek bi vî ferasetî em nêz bibin berê zimanê dayîkê re em giraniyê xwe bidin, zimanê me yê Kurdî re em giraniyê xwe bidin û zaraveyên wê zazakî be û êdin be ji wan re girê dibin. Dûra zimanê din jî ew ê bixwe ra were ji xwe. Keke gelek spas dikim. Programek me pir xweş bû di warê ziman de. Ez dixwarim berê ez bigirim bangekî li hemî welatiyê Kurdistanê û dervayê welat bikin diasporê. Roja zimanê dayîkê divê mehê de ser ziman bisekinin, bimeşin û exactly Ewropê, Amerîka netewiya dunyayê li ku dil davê se herin ber wan bimeşin bên em zimanê xwe dixwazin, em dixwazin ser zimanê me qedehqer rabe, em Kurdin, em ê bi kultura xwe jiyanê bikin, bi zimanê xwe jiya bikin. Çiyê bi peyva te yê dawî çî keke keremkê? Yani peyva min ê dawî em gerek gelê Bengaliyê ji xwe re mînak bigirin, çuğe netewin wek yekbûyî vê biryarî girtî bise vê çaxê hemû însan mirovatî gehîştî asteke mezin sala 2022 de em dijîn. Dolayısıyla ji bo ziman gerek li qedexe ortaya ev şermeke mezin e şermeke mirovahî ye em çok az behsa zimanê xwe bikin, em çok az zimanê xwe re xwî derkevin û her derê de zimanê xwe biqîrin vê çaxê qasjê gelê Kurd însanê me hem wek şexs hem jî wek civak wek netew jî em ê qezenç bikin. Ji bo wî em zêdetir zimanê xwe re xwî derkevin. Belê. Em roja 21 Şubatê li gelê Kurd jî pîroz dikin. Gelek spas keke tiket tihat tibû mîvanê me. Ez bêjim li Kanada jî gelek hezkirinê te heye. Hevalekê işte hez dikin hene. Ez silavê wan jî işte re bişînim. Yekî di nav komelê de hevalê Kemal işte pir hez dike. Misoz da ez işte bêjim. Tu jî silavê me bigîne heval û hogura. Em bawerin di salek dide em ê hîn bi quwetir bi zimanê xwe bipeyivin. Gelek spas dikim. Dem baş. Dem baş.